Emir 120 sal e. Bi temenê xwe yê 120 salî hem di warê cesteyî û hem jî di warê hizrî de saxlem û bihêz e. Axa gotê. Ebdulqadirê Geysyanî kesekî axiftinxweş û bi sebr û dilvekirî ye. Li her dera ku rûtine, xelk li dora wî kom dibin. Zeynebê wede Zeynebê zerarî heke laqit koy nebî li ser çavê me. Vêca bi bûyerên dîrokî be yan çîrokên balkêş be, serboriyên berê ji wan re dibêje. Nûrî Begê em bî. Seydê Biror Reşîd Begê bî. Ew behsa resenatiya Kurdistanîbûna navçeyên Urmiyê dike. Bozê Sîna padşa Sîna bî, warê Sîna bî. Bo wê zemano warê Sîna germ bî. Sînay mala xwe bar kir hate serê Boze. Se serê Boze xanî ber çêkirin. Kûstonane ew çiyane hemû şahê Îranê de bîne Îraqiya. Îraqî hingî xwedanperst bîn, dewletmend bîn. Îcare nêvergibî, dohêne êre, pezê xwe çerînin û payîzê çine xwar. Wekûn û kêr bîro me. Mam Ebdulqadir qala çîrokên kevn dike û wan weke şîret û dersên jiyanê ji bo xelkê dibêje. Meselen pêş de alem bêsewad bî, kêm bî. Da bi xwe xirbine ve, da mesela bêjin, da axivin, da sohbetê kin. Nûke we to nîye. Nûke her malê televîzyona xwe, filanê xwe heye. Mala xwe berê xwe dane televîzyona xwe. Xirbîne ve lalê rûniştin qewî nûke nîye. Ser milûk bêro maye. Bozê Sîna quloz e. Ji bo ax û nîştîmanê helbestan dibêje û carna jî bi stranekê dilê derdora xwe xweş dike. Remê Mirgewer, qentere warê me ye. Ser milûk bêro maye. Bozê Sîna quloz e. Pes kûrê dikene toza. Bozê Sîna di korê de, rojhelat da wê lê de. Ahliyê Mirgewer kiçka mezin hemû wê di xemê de. Bo deynim bo deynim bo deynim lem Mûsa ye Dinco Sedrî Ember bo. Mirovekî paqij û axaftinxweş e, lê di dema xwe de jî nimêja xwe dike. Walahi em do şevê çûn êrevay Pîrherdê roza belakevî. Êrevay Pîrherdî geliyê bendî. Şevê em do çûn dor wê derê bîn. Sibehê do çûne şori. Do me amre ken tiştê xwe kirîn. Hên bû şevê hîne wê derê. Sibehê roza hîne vebû mala xwe. Du şeva em gîrod bîn heta çûne şori tatîne ve. Piştre diçe geryaneke çiya. Dibe ku nihêniya temendirêjiya wî jî her ew av û hewayê paqij û jiyana saxlem û hatûnçona rojane be.